Jinavendan uçan radyoya denge gelden başkodarın heja iron nehe tabakı 2024 enili Brüksel'e saat 13'de Ahmet'e çağırdı. Hemen uçena var oje peşkeş bikinle peşiçen serin uçenme. Malbatan jibuku biçin İmraliye serledi ankeren. KCK gerlayın HPG uyeja astare pirosker. Hasede derbare erişalı serkantona derazole da xuyani da 11 kez şehit bune. Hünermendin kurj bu salvegera çilemin apengava pazdeyi tebağı senfoniyeke teybet amade kirin. Verişe muradi de erişalı girtigehe de birindar bu. Dubareden başkodarın hejam dest bi berfireyhan uçen xwedikin malbatan ji bo biçin İmraliye serledan kirin ji rêber Abdullah Öcalan çilo yek mehen ta agahî nayê wergirtin. Birayê rêber Apo Mehmet Öcalan û wasiyê wê mazlûm tên ji bo hevdîtinê ser li ser dozgerê Komareya Bursayê û Müdüriyeta Girtika İmraliye da. Her wiha birayê Ömer Hayri Konar, Ali Konar, birayê Hamili Yıldırım, Polat Yıldırım û xuşka Veysi Aktaş, Melihe Çetin ji bo hevdîtinê ser li ser dozgerê û Müdüriyeta Girtikê da. Mafê hevdîtinê rêber Apo ê bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tên aztên kirin. KCK bi daxuyaneke gerlayên li Herêmaşê Delîl a Rojavayê Zapo û Geverê çalakî kirine pîroz kir. Hevserokatiya Konserê ve bera KCK tekildarî çalakiyên dawî yên gerîla li dijî artêşa dewleta Tirkiye dagir ker daxuyaniyek da. KCK bi bîr dixe ku ev dikevin 41 saliya pengava pazeyê tebaxû wê dibêje divê meha dawî de gerlayên azadiya Kurdistanê derbeyên giran li dijminê qirker û dagirker û artêşê wê dan. Weke fermandariya me ya biryargeha navendiya parastina gel jî gotî gerîla bi van çalakiyan pengava pazeyê tebaxê watedar kirine. Hevseroka Konserê ve bera KCK dest şandike ku pengava pazeyê tebaxê li dijî dijminê qirker û dagirker weke destwerdaneke gerîla bi pêş ket û dibêje ev yek bi jîna neteweyî bi encam bû planên dijmin hatine têkbirin. Îro jî gerîla bi heman armancê û rehê fedayî planên dijmin pûç dike. KCK weke mînak çalakiyên dawî yên li ser gelê û girê bihar nîşan dide û dibêje gerîla bi van çalakiyan nîşan da ku ew ê di her şert û mercê de Kurdistanê biparêze û destûrê nede dagirkeriya dijmin. Ev berxwedan û sekna gerîla bawerî û serbilindiyeke mezin dide gelê me. Çalakiyên gerîla yên bi meha tirmehê dest pê kirin û bi yên dawiyê bilind bûn gelê me zaf kê xweş kir. Em van çalakiyên gerîla silav dikin. Şervar û fermandarên HPG û yê ji astarê yên di van çalakiyan de bûne xwedî ket ji dil pîroz dikin. Em ji tevayê hevalên xwe re yek bi yek silav û hezkiriyên xwe rê dikin. Her wiha ji ber pratika ve ya serkeftî fermandariya xwe ya biryargeha navendiya parastina gel pîroz dikin û hêviya serkeftinên nû jê dikin. Hevserokatiya Konserê ve bera KCK diyar dike ku gerîla bû wêrekî û dilsoziyeke mezin li dijî dijminê qirker li ber xwe dide û dibêje divê ev sekna gerîla baş bê fêmkirin û sekneke mîna wê li her deverê bê nîşandan. Divê ciwanên welatparêzên Kurdistanê pêşengê ji vê têkoşînê re bikin bawayeke xurt beşdariya li gerîla zêde bikin. Divê gelê me li her deverê berhê serhildanê li dijî dijmin û xıyanetê bi helwesteke xurttir tê bikoşe. Leşkerên Dewleta Tirkiye dagirker berdan li gundê Xişxaşa girêdayî herêma Berwarê. Bi piştgiriya pêdeke êrîş dagirkerî û talana Tirkiye ya li ser başûrê Kurdistanê bên haber didome. Li gorî agahiyên ji herêmê hatine girtin duh bi şev leşkerên Tirkiyeyê li gundê Xişxaşa girêdayî herêma Berwarê agir berdan zeviyê. Li gorî agahiyên ji şeniyên herêmê hatine girtin leşkeran goristana heman gundî jî dane ber agir. Berxwedana gerîla generaleke din ê Tirk tasfiye kir ew jî fermandarê tevgera dagirkerê ya başûrê Kurdistanê Metin Tokel bû. Nîsana 2021 de Dewleta Tirk ji bo dagirkirina başûrê Kurdistanê tevgereke berfira êrişê li dijî herêmê Metin Zapo Avaşînê da dest pê kirin.
Hedefa devleta Türk ev bu ku de demek pirkin de armanca xoya dagirkirina tevaya başure Kurdistanê beserî. Rê berxwedana gerla yel her sê hereman û bi sedan qadên wan plana devleta Türk pûç kiriye. Ji ber vê yekê pêdeke tenê diwarê lojîstîkê de li dijî gerîla bikar danî di nîvê meha hezîrana îsal de baweke aktif xistewrê de. Sewketa leşkeriya berê bi helîkopteran li ser qadên gerîla dikir vê carê biriyên bejahî yên dibin kontrola pêdekê de kar dike. Bi dehan dîmenên ev hevkariya qirêj û beşdariya yeksera pêdeke li tevgera dagirkeriya dewleta Türk piştrast kiriye. û siyêtir mehê ber bi girên bihar û qada sêrgelê ve artêşa Tirk ket nava hewdanên cuda. Lê gerîla bixistina dû helîkopterên Skirskî bi cezakirina dehan askerên Tirk, îmhakirina gelek weseytên zirxî, vinç û kepçeyan û teknîk artêşa Tirk dîsa bersiveke xurt da dagirkeran. Bi fermana Tayyip Erdoğan û Mesut Barzanî bingeha vê tevgera leşkerî ji aliyê fermandarê ve vê tevgera dagirkeriyê Metin Tokel ve hate amadekirin. Ji xwe beriya ev tevger dest pê bike wêneyên Metin Tokel û fermandarên hêzên PDK'yên di nava wan de ferdên malbata Barzanî jî hebûn derketin holê. Hem li devereke dibin kontrola PDK'de raserî çiyê û hem jî li ser sifreya xwarinê Metin Tokelê dagirker û xayînan bi hev re poz dabûn ji bo plana dawî bi ser bixin. Lê weke her carî gerlayan li Zapê û Metîna hesabê wan serûbin kirin. Hem fermandarê bi navê Emre Tayanç ê digot em ê zivistanê venekişin tasfiye kirin û hem jî fermandarê wî Metin Tokel tasfiye kirin. Bi taybetî piştî çalakiya dawiya gerîla li qada berxwedanaya girê bihar ku 14 askerên Tirk hatin kuştin. Şefê faşîst Tayyip Erdoğan Metin Tokel ê dagirker û qirker ji ber têkçûyîna wî ji erka fermandariya tevgera dagirkeriyê girt. Li cihê wî jî Levent Ergün ê bi beriya hefteyekê xistibû orgeneral wezîfedar kir. Levent Ergün bi êrişên xwe yên qirkirinê yên li ser navçeya Mêrdînê Nisêbînê tên askirin. Bi fermana vî qirkerî gelek taxên Nisêbînê bi bombardmanê hatin rûxandin û komkujî hatin kirin. Şîrovekar dibêjin Tayyip Erdoğan bu wezîfedarkirina Levent Ergün berê tevgera xwe ya dagirkerê ya li başûr da ye komkujiyê nû yên li dijî gelê Kurd. Gerlayên HPG û yê ji Astarê ji bo hebûna neteweyekê biparêzin û dagirkeran ji Kurdistanê derxin cenga mezin dikin. Gerîla Sîpan Rûken û Ronî Dêrsîm jî divê cengê de cihê xwe digirin. Bank li ciwanan dikin û dibêjin divê demê de divê ciwan bi rola xwe rabin û beşdarê nava refên gerîla bibin. Ji ber em dizanin axekî me Kurdistanê axo me erda me yani ser wê asê em tev digerin ber gerla em bi tekuşînê xwe bi hêzê xwe ji ber ap û ji gel digire wisa bi çekên hewayî dibe bê ferdî dibe bi bejî gerla firset nizib bê navber sewon de dişe her serhedana bin bangîna ji bo gel ev e tiştê kona qede pê dike lezim e gel çav xwe ji vê tişê re negire her li kolona bin bi ser piya bin û em tevayî ji gelê xwe ra û tevayî gelê cîhanê ra em û hemû hevalên xwe yê hederê em jara serkeşan dixizin bam dibin bijî serokopû bijî serokopû bijî serokopû em niha nav operasyonekê di cê xwe dimirin ha dezat matîna û avaşînî operasyon e ti rastî mêze bikî ti askerê wan mêze bikî yanî ji tirsa gerîla ji xofa gerîla nikarin ti hereketê bikin xofa gerîla nikarin ti hereketê bikin ne pêşdahatinekê ne tiştekî bikin ber qada gerîla dewleta Tirk hatiye nav Hozayê Kurdistanê da hember gerîla şer bike Heke Tirkiye li gorî biryara binpêkirine tevnegere ve bi muayî dan re rûbirû bimîne. Ji Komelê Hukûknasên Hemdem cihê de parêzer Oğuzhan Topal Kara got eger Tirkiye biryara DMM'ye ya têkildarî Rêber Abdullah Öcalan bin pê bike dibe ku Konseya Awropa hinek muayîdeyan li Tirkiye ferz bike. Komîteya Wezîran wê di navbera hevde 19 îlonê de kom bibe û kontrol bike bêka biryara binpêkirina DMM ya mafê hêviyê hatiye bi ciyanîn yan na.
Cezayên disiplîn nikare bibe bahaneya van hevdîtinan ev li derê kanûn û li derê destûra bingehîn ya Tirkiyeyê. Parêzer Oğuzhan got ku ji Tirkiye hatibû xwestin ku mezûata kanûnê jî rast bikin ew jî nekirine. Ji ber ku yek gav neavêtiye dibe ku hinek muayîdan li Tirkiye ferz bikin. Dikarin Tirkiye ji Konseya Awropayê derxînin. Hatana ev qet nekirine. Tenê ji Azerbaycanê xwestin ku vê kiryarê bixin meriyetê Azerbaycan girtiyê siyasî berda. Dikarin vê muayîdeyê derbixînin pêşiya Tirkiye jî. Hingî wê Tirkiye gavek çawa bavê jê nayê zanîn. Hêviya me ev e ku Tirkiye binpêkirina mafan ji holê rake û mafê hêviyê bicih bîne. Qesedê derbarê êrişa li ser kantora Dêrazorê daxuyanî da 11 kes şehîd bûne. Ji roja sêşem û vir ve yek û hêzên Şamê êrişê herêma Ruşlatê Dêrazorê dikin. Êrişa dawî ji nihê tebaxê saat derdora di du nîvê şevê dîsa li Ruşlatê kantona Dêrazorê pêk hat. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê têkildarî toparana dawî daxuyaniyek de hat gotin ku hêzên hikûmeta Şamê li gundên cidî da begerar û dehla ku dikeve Ruşlatê Dêrazorê komkujiyekê din pêkaniye. Saet du nîvê şevê ji baregehên xwe yên li gundê Bûlêl û li Rojavayê Çemê Firatê bi mûşekan her du gund toparan kirine. Di encama toparanê de piraniya wan zarok 11 sivîl jiyana xwe ji desta 5 jî birîndar bûne. Navên kesên jiyana xwe ji destane wiha ye. Rehef İsmail el-Ebud ê 12 salî, Nadiye Xıdır el-Mihemed a 18 salî, Hind Ferhat el-Ebud 30 salî, Aya İsmail el-Ebud 8 salî, Nadî Silic el-İbed a 22 salî, Yaz Yasin el-Zer 37 salî, Mariye Yasin el-Zer 12 salî, Selva Yasir el-Zer 5 salî, Rexet Muhammed el-Zigir 22 salî, Şam Beşar el-Zixir 8 mehî, İllaf Beşar el-Zixir ê sal û nîveke. Dêrîşê de Ali Hesen el-Daim ê 12 salî, Melek Abdullah el-Hesen ê 25 salî, Sûriye el-Ebud a 5 salî, Fehîd İsmail el-Ebud ê 15 salî û Melek İsmail el-Ebud a 6 salî jî bi giranî birîndar bûne. Xelkê gundan xwestin miriyên xwe bispêrin axê. Lêdema şêniyan cenazeyên xwe li goristana gundê Dehlê oğur dikirin, dîsa bûn hedefa toparana hêzên hikûmeta Şamê. Ev çend rojin ku hêzên Şamê ji bendên xwe yên li gundên Meyadîn, Bû Kemal û herêma Eşêra, derdora bajarokê Zîban, Jihîl, Tiyane, Dernîs, Ebu Herdûb, Ebu Hemam, El-Latva û Xirancîn ên Ruşlatê Dêrazorê toparan dikin. Divan toparana de du sivîl jiyana xwe ji dest dabûn û heft jî birîndar bûbûn. Piştî operasyona Qesedê 8 êrişkar hatibûn kuştin û 16 jî birîndar bûbûn. Li dewama êrişan de hêzên Şamê li Dêrazorê du îstasyonên avê jî bi temamî şewitandin. İstasyona avê ya Zeviya Omer ku dikeve Ruşlatê taxa Letwa ya gundê Zîbanê avê dide 3000 malbatên taxê. Ji îstasyona li gundê Ebu Hemam jî 4000 malbatê Sûdê werdigirin. Li ser zêdebûna êrişên hêzên Şamê yên li Ruşlatê Dêrazorê eşîran daxuyaniyek da Meclisa Eşîrên el Bukamal êrişên hêzên hikûmeta Şamê û Dîfa el-Wetanê bi daxuyanekê şermezar kirin. Berdevkê meclisê Salah Selman daxuyanî xwe. Di daxuyanê de spasiya Qesedê hat kirin ku bersiveke tund da êrişan û parastina welatiyan kiriye. Salah Selman li hemberî êrişan giringiya hevgirtina di navbera tevayî PKK'ên herêmê de destnîşan kir û got armanca van êrişan derxistina fîtneyan di nava PKK'ên herêmê de ye. Bi van êrişan dixwazin destkeftiyên gel qels bikin. Em bank li tevayî xelkê herêmê dikin ku ji bo ewlehî û îstikrarê diparêze bi Qesedê re hevgirtî bin. Di daxuyanê de meclisê diyar kir ku ew ji bo parastin û destkeftiyên xwe amade ne ku hevkariyê bike. Hêdî êrişên Dewleta Tirkiyeyê li ser Başûrê Kurdistan û hevkariya PDK ji hunermendan bank hene. Hunermend Kawa Urmiye got PDK herema dibin destê xwe de radestî Dewleta Tirkiyeyê divê rewşenbîr û nivîskar bibin xwedî helwest. Hunermend Hekîm Sevkan jî got vê helwestî tê maneya piştgiriya bi dagirkeriyê re.
هفگرتنا و یا جی پشتگیری یا پدکی جبوی دولت ترش خوش تکسیرنه تشتکی غریبه یا جی تشتکی گو مروف نزانه به اگر گو مروف بریسی روژا دهمین سال بگره شنگاله اگر گو مروف وی روژه بده برچاوه خواه مروف تی دردخینه اساس نه ایرو پدکه و داعش دیک mevziye dene. Nişangali da asas hatın bahar. Civata heri opportunist ya heri behelvest ya heri tırsonek civata nermandım. Es tak nabijam helbette. Xwedi helwest hene ego brasti helwesti datinin hene. Lidema gomere bir gişti dedi berçavi xwe. Eniya hünermend u rawşenbîra êdî ewa opportunizmê jî derbas kiriye. Bu civatek derewîn. Ha îro ev tiştaya heye em mecbur helwesta xwe nîşan bidin. Mane em dibêjin em hünermendin rawşenbîrin rojnamevanin nizanim çinê. Mane gerek helwestek me. Mane pêşengê gel emin. Gerek helwestekî me hebe. Yani gerekî merev ji a reş re bêje reş. Ji a spî jî re merev bêje spî. ورشه مرادی دیریشا لگرتگی هده بریندار بولی ایران گرتیه کرد رضا رضایی یسو 5 سالی جبر کو بشتاری سرلدانا جنج یان آزادی بو دشش طبقه دهات idam kirin. Beşti idam kirnavi legelek girtigahan girtiyen siyasi çalaken protesto ile darxistin. Lizindani evineşi girtiyen jin darve kirnavi protesto kirin. Leguri agahiyen gardiyanan erişi girtiyan kirin u işkence leverişa Muradî kirine. Piştî îşkenceyê reveberiya zindanê destur neda ku werîşa Muradî biçe nexweşxaneyê. Girtiyan got ku ev Serhadî Mihemedî fermana îşkenceya li girtîgehê daye. Rojnavan Ammargê Arhat di nivîsa xwe de pazeyê tebaxê weke pêngava efsûnî bi nav dike û dibêje em nêzî salvegera çilêmîna pêngava pazeyê tebaxê dibin. Di çeperên ku bi keviran dihatin çêkirin ber bi sîstema bine erdê ya bê hempa ji şerê kozik an ber bi berxwedana tûnelên şer ji serdegirtina qereqolan ber bi çalakiyên bi amûrên hewayê ji taborên Bahozê ber bi gêrlayên modernîteya demokratîk di asta şoreşê de gelekî gav hatin avêtin. Li dîwarên tûneleke şer nivîseke rêbera Pohebû digot her kevirek her tehtek her ciyeke ku mirov dikare lê bi cih bibe ji bo min geleke hêja bû. Min digot ev teht çi qasî hêja ye bi cihbûna li binê wî tehtê ji bo min geleke efsûnî bû. Avahiyeke me ya piçûk hebû me ev awahî weke maleke pîroz didît. Kulübeyeke piçûk bû lêbelê ji bo min mîna ciheke ji bihuştê bû. Ev gotin ji bo bêzanîn bê ev destkeftî çawa hatiye afirandin li ser dîwarên wan tûnelan hatibû nivîsandin. Dema ku gêrlayên azadiyê tûnelên şer çêkirin ew tahtên ku rêber Apo li geliyê bêkayê weke ciheke pîroz penase kirin ji bîr nekirine. Îro jî bi wê hişmendiyê gavên dîrokî davêjin. Li welatekî ku tina navê xwe jî qedexe ye welatparêzî bi rastî jî hunera wan mirovan e ku ji tinebûnê afirandine. Ji tinebûnê hebûnek hate afirandin ji ber vê yekê PKK partiyeke ku nirxan da afirîne diparêze û mezin dike. PKK partiya wan mirovan e ku ji tinebûnê hebûnê da afirîne. Ji bo wê ji pazeyê tebaxê mîna gavek efsûnî bû mîna agirê meşaleya Newrozê û sed sala ronî dike. Di têkoşîna çil salan de jî her dem efsûna pazeyê tebaxê pêşengî kir. Ev rih jî rihê Apoyî ye û li hemberî faşîzmê berxwedanê dike. Lewma di dilê her gêrlayekê de li her çiyakê de Kurdistan jî rihê Agît heye. Hunermendên Kurd ji bo salvegera çilêmîna pêngava pazeyê tebaxê senfoniyeke taybet amade kirine. Ber bi salvegera çilêmîna pêngava dîrokiya pazeyê tebaxa 1984 ve qada çand û hunera Kurd xwe ji bo berhemên nû amade dike. Yek ji wan jî senfoniya bi navê Dengvedanê ye. Senfonî ji aliyê helbestvan Hekim Sevkan ve hatiye nivîsandin bi hefteyan karê stûdyoyê yê senfoniyê hat amadekirin û hefteya borî karê qeyd
hatgirine qediya. Senfoni diyarî fermandarê Nemer Agît berxwederên Zap û Avaşînê û tevayî şehîdên şoreşa azadiya Kurdistanê tê kirin. Di Koroyê de 25 hunermendên Kurd cih digirin û 15 hunermendên ji welatên cuda orkestrayê birêve dibin. Hunermendê navdar Xelîl Xemgîn senfoniyê tevî Koroyê dibêje. Niha klîba senfoniyê ji aliyê derhener Serhat Hulaku ve tê amadekirin û tê payîn ber bi pazeyê tebaxê ve bêweşandin. Klîp jî li dera Martin Luther a li bajarê Almanya Kölînê hat qeydkirin. Hekim Sevkan piştî amadekariyên dawîn spasiya hemû endamên koro, orkestra û tîma teknîkê kir. Tevî nexweşiyên xwe yên giran ji yînayên berdan Abdulhalim Kaya 82 salî du bira Fırat û Emrah Nebioğlu, Mehdi Aykoç 55 salî û Mehmet Emin Cam di nava nexweşên giran yên lîsteyê îhade dene nayên berdan. Abdulhalim Kaya di girtîgeha Beşîrî ya Elihê tîpa tê girtin. Li hemberî ku rapora wî ya ji sedî notûsî astengdariya wî heye jî nayê berdan. Piştî hewdanên mezin Kaya di Sûriyeke adara 2023 de cezayê wî 6 man hate talokkirin û hate berdan. Hêj ku dermankirina wî dodomiya di Sûriyeke adarê de carekê din hat girtin û şandin girtîgehê. Kurê Abdullah Felemez Kaya diyar kir ku bavê wî di rojên xwe yên dawî de û xwest ku were berdan û got bavê min 82 salî ye em dixwazin rojên xwe yên dawî li mala xwe û di nava malbata xwe de derbas bike êdî bila ev zilim bi dawî bibe. Girtî Mehmet Emin Cam jî nexweşeke giran e û di serê wî de ûr heye. Du caran ameliyata gurçikan derbas kiriye, di gurçikên wî de her dem kîst çêdibe. Kurê Mehmet Emin Şimel Cam diyar kir ku nexweşiyên bavê wî her diçe girantir dibe û got ji ber felcê û nikare bi tenha serê xwe bimeşe. Berî niha krîza dil jî derbas kiriye. Em dixwazin ev zilim bi dawî bibe. Girtiyê nexweş Mehdi Aykoç jî di girtîgeha Panosê tîpa tê de têgirtin û rewşa wê geleke giran e. Kurê Mehdi Eylem Aykoç jî diyar kir ku rewşa bavê wî her ku diçe girantir dibe û got divê dibin kontrola doktoran de bêgirtin divê demir dest bavê min were berdan. Du birayên girtî Fırat 24 salî û Emrah Nebioğlu 30 salî tevî pirsgirêke tenduristiyên giran jî nayên berdan. Fırat Nebioğlu di girtîgeha Elihê tîpa tê de têgirtin felcbûye û ji sedî nû du rapora wî heye. Mecbûr e hefteyê sê rojan biçe diyalîzê divê were berdan. Lê ji ber rapora ATK ku di çardê adara 2020 de dabû û got ew dikare di girtîgehê de bimîne nayê berdan. Emrah Nebioğlu jî di girtîgeha Elazîn tîpa tê de têgirtin û di sala 2014 de çardehan de ameliyat bûyerên Kobanê de ji serê xwe birîndar bû felc bûye. Bi gumana ku ew ê bireve nayê berdan. Dayika du birayên nexweş Rahime Nebioğlu 56 salî diyar kir ku girtîgehên li Tirkiye kirin kampên mirinê. Ez banga hestiyariyê ji raya giştî dikim ku ji bo girtiyên nexweş bi hestiyarî tev bigerin. Tahliyeya Sermin Demirdağ ku ev 30 salın girtiye hat astenkerin girtiye kedin arrehin Sermin Demirdağ ali girtiga Ankara Sincaneye ev jid sala 1993 da hate girtin u cezeye müebbet edane. Da hafta atara 2023 de cezeye xwe bidawî kir. Sermin Demirdağ salek û nîve bi hinceta nebaşe berdana wê tê astenkirin. Herî dawî di hevdeyê tabaxa 2023 de berdana wê çar mehindin jî hatibû talok kirin. Welatiyek ji alî hêzên Îranê ve hat revandin tora mafê Mirovaniya Kurdistanê bi daxuyaneke ragihand ku du hêzên Îranê welatiyê bi navê Saman Mîrzayî yê xelkê gundê Serhewiyê ya ser bi bajarê Sineyê binçavkirine. Heman çavkaniyê da zanin ku Saman bêyî biryara dadgehê hatiye binçavkirin û wî ber bi ciheke nediyar ve birine. Sedema binçavkirina Saman nehatiye zanîn û heya niha jî aqubeta Saman nayê zanîn.
Irak li pey şopa devleta Tirkiye li dijî êzîdiyane nivîskar Aram Kerim di nivîsa xwe de behsa êrişê çeteyên Daişê ya li dijî êzîdiyan Şengalê dike û vê pirsê dike. Gelo çima heftû û çar ferman li ser civaka êzî çêbûne û hatine qirkirin. Nivîskar Aram bersiva pirsê wiha dide. Ji ber ku civaka êzî dev ji îradeya azad, bawerî û çanda xwe ya resen bernadin û teslîmbûn û bindestbûnê qebûl nakin. Êzîdiyên ku ji destê çeteyên Daişê rizgar bûn ji xweliya xwe û bi îradeya xwe ji nû de avakirine. Hem rêveberiya xwe avakirin, hem hêza parastin û rêxistiniya xizmetguzariya xwe avakirine. Yekane alîkar û piştgiriya ji bo civaka êzdî fikir û ramanên rêber Apo û çend şagirtên wî bûn. Li hemberî ku PDK û dewleta Tirk piştre ji desthilatdariya Iraqê êrişî civaka êzdî kirin jî îradeya wan neşikest. Di dehemîn salvegera komkujiya êzîdiyan de li şûna ku dewleta Iraqê komkujiya êzîdiyan bi fermî wek jenozîd nas bike û sîstema xweseriya demokratîk bi fermî qebûl bike, hêzên parastina Şengalê YBJ û YJŞ û asayişa êzîdiyan û saziyên siyasî û sivîl û civakiyên êzîdiyan bipejirîne partiya ku ji hemû pêkhatiyên Şengalê pêk dihat partiya Padêgirt. Nivîskar Aram Balê dikişine ser projeya koridora Besra, Musul, Rabia, Tirkiye û dibêje Tirkiye û PDK vê projeyê bikartînin û dixwazin civaka êzdî parçe bikin û bifetisînin. Tu bahane vê biryarê meşrû nake û damxeyeke reş li desthilatdariyê Iraqê ye. Bîstê Hezîranê li gundên Çınar û Şemreqê de encama şewateke mezin de 12 kesan jiyana xwe ji destan zirareke mezin li mal û milkê xelkê Herêmê bû. Maxdûrên vê şewatê dibêjin tenê me piştgirî ji gel û rêxistinên civakî dît. Heta niha jî ji ber pirsên vê şewatê hesab nehatiye pirsîn. Zirar û ziyana me ja çêbûye. Zirar û ziyana me me nehat. Ez îro çar ro yani derim êrdê derim mazda ser digerim ê tarmê divê her cê afatê divê her tarma nizam êrdî derim ê deram yani tu tişkî heq nedayîme yani tu yardım ji tişkî nehatin çêkirin ew ji Sabah awul herkes 100 milyar vaneye rahmet kirine. Herkes 100 milyar ser aveti ser asabi AJP tu alakari naati kirin. Mesela alkariya ki çawa yani xwedî xêrê sifil êje Adana êje Adiyaman êje İstanbul. Mesela navîna hevde xweranekê çi qediyayê navîna xwe top kirin hanînin danîn destê ailê şehîda. Ala malê me û xaniyê me jî giş bişewtiyana ew ta sik av û parî kirina yani me bixware yani wekî dê tişmer ne lazım bû. Me adaletê dixwazî yani hukuk adalet çi bi biraxetê ew bi. Yani ne bi heqaresî ne bi zulmê yani mesela vaysanî me îro lêla batiye bana îro dewletê gişê li wan bata hev heqê wan gişê tanî mîj bikire. Ama divê divê guney doğu yani divê kurmanç yani li wê derê wek em ê bê yani dede kenar ke yani. Çardakın da sufiye me şikayı o kudume me dünyaya şikayı o me safi bigrin o ha lemel be fan me çer osna me çim biraz dare me nevar bana o bra msxot pars bikra farsa Ali Muhammed bikra rasilake me nevar bana kaja me çer harima warinu kuş da'wa şغل المام kuş bende da'waynu kuş bende çikenu kam çer bikra jmarçve ma tora mesawiti zare mesawiti son taşa mesawiti methani xo betjina çini وقش سويتي دولة نهاد ما زاري ما بشو نافا قردبو أم شو سيلك ما وقرم كي عجبو نافا قرادبون أم شو نقش وقرم مقابو نافا قرادبون هنو صعبون هنو مريبون أم شو ما كاني خراكن ما بشيكي خراكن نه طيارة هاتن نه أمبولاس هاتن نه تشتك هاتن دب أمبولاس برنا ما قرب طيارة بفرانا كيف أمبولاس برنا شو حابرم بريف دمرين Otobîza rêwiyan ku ber bi agirî ve diçû li Anqerê qeza kir 9 kes jiyana xwe ji destan 26 kes jî birîndar bûne. Qeza li ser rêya Anqere Eskişehirê çêbû. Otobîza firmaya Öz Arıseç Turizm di saetên berbanga sibê de dema ber bi agirî ve diçû ji rê derket li Lingê
پره قلبی لگوری آگاهی دستپک نه کس جانا خوش دستان 26 کس جی بیریندار بونه تیمن بشا لزگین تندرستی چون جی بویره مری و بیرینداران راکرن نخوشخانه نیزی هرمه هات گوتن کل سر ری شوپا فرینه نهاتیه خویان دبه کو جبر آجوکار رازا به قضا چه بویه هر وها لگوم شوای جی اتوبیزا ریویان لپشتا تره قلبی و 25 کس بیریندار بون لمخموره جبو ششمن پیشبرگا وینه کشی چیروک و هلبستان روزنامه‌گر دنیز فرات مراسم خلات دارخستن پیشبرگا ای سال دیاری شورشگر سارا هوگر رهابشنگ بروسک و روزنامه‌گر سید افران هاتیه کرن پیشی درباره تکوشینا دنیز فرات سینویزیون کات پیشاندان پاشه کسین کو د پیشبرگه ده به سرکفتن خلات دن خو ورگرتن هفسروکا مساگلا مخموره فیلیز بوداک آخوی گود ام پیشبرگه لتوای شهیدن خو پیروز دکن ام خودی چند زمانک دولمندن ده ام خودی چند زمان خو دری بکون کردواری را پیشبینی کی پیشبینی کی چه به کو داست جهانی داست کردستان دجی بکار بلسر بین راسی خباتن به شوی ولن داینا بردوام کنه پیشبینی بسو دالی چام وله کوجه ده شبو گلی ما کرد متوای جهانی و کی میراثه کی دمینه میگم من اگه همون بسای شهید ما پیشی خود داده و شهید ما کو یه تبگر آزادی کردستان و که ولی کی سرکه مینا کم بیشتر شبو چند تا کردواری زمان کردواری ولرا کردواری حال سر بیگا بگیره جان خواب ادا کردن جوان کشور که کسان دارستن هم خواستن ببین مینا که کی و کی ریمیشان کی دلسوزن کو هم سر لیوان بمشنه بله گودار اینجا منو چه نیر و پیشکش گرنج بو گودار که نو اسپاس دن باشه